Dema xweş bibînerên hêja îro sihê gulan 2023 ji rojan jî roja sêşemê em ê îro ji hewl bidin di xeleka hilbijartin 2023 de piştî du rojan êdî encamên dawî yên hilbijartina tora duyemîn ya serokomariyê diyar bûne rewş ber bi ku ve diçe û her wiha li aliyeke din êdî daxuyaniyên ji partiyên siyasî û encamên hilbijartinê nirxandinên vê yekê derdikeve. Em ê îro hewl bidin di vê xelekê de bi awayeke giştî li ser vê yekê rawestin û di heman demê de jî îro xeleka me ya dawî ya ji bernameya hilbijartin 2023 ye û sibe û pê de jî ji xwe em ê êdî careke din dest bi 20 deqe nûçeyên cîhanê bikin. Di vê çarçoveyê de em dibêjin bernameya me ya hilbijartin û xeleka dawî ya hilbijartin 2023 an dest pê dike. Belê careke din dema xweş bi binêrên hêja me got di ser tora duwemîna hilbijartina li Tirkiye ya Serokkomariyê re du roj derbas bûn piştî du roj derbas bûn pêvajoyeke bi çi awayî bi taybetî li nava Tirkiyeyê heye li aliyeke din piştî hilbijartinê di aliyê aborî de bandoreke bi çi awayî li Nava Tirkiye heye welatên cîhanê hilbijartina li Tirkiyeyê çawa pênase dikin? Em ê îro vê yekê bi rêya mêvanê xwe bi webînerên hêja re nîqaş bikin û parve bikin û mêvanê me yê îro jî Celal Alphan ji rêveberên DBP'ê li bajarê Amedê ye. Celal em destpêkê dibêjin ji bo beşdarî bernameya me ya hilbijartin 2023 siyan boyê em destpêkê spasiya te dikin û Hemû em vê yekê ji te pirs bikim Celal ev du roj derbas bûn li ser tora duyemîn ya hilbijartina serokkomariyê re. Encama ku derketî gelo tu li bendê bû û her wiha ev encama ku derketî niha atmosfereke bi çi awayî hem li nava Bakurê Kurdistanê û hem jî li nava Tirkiyê daye avakirin? Dem baş silav û rêz beriya tiştî ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV û ji bo bernama we jî. Nav rastî Yani du roj berê jî em dîsa tevlî bernama zindî bûbûn, em bi serê me nîqaş kiribûn. Yanî encamê ku derketin holê bi rastî em yanî ne li bendê bûn. Feqet me vê tehlîkê jî didît yanî me daîm jî digot ji bo gelê me here ser sandoqa. Em hinek di çerçeweke teng de hûn dizanin di her du bernama de jî em li ser mijarê sekinî li ser bijartinan. Feqet îro em daha em hinkî berfireh hinkî hinkî daha vekin em ê vê rewşê. Çima wiha bû, çima ew rewş derkete holê? Em mecbûr hinekî vêya jî serê bisekinin. Bi rastî min got yanî em ne li bendê bûn feqet xeteriyeke wa hebû. Me yanî vêya vê xeteriyê didît û me şiyar jî dikir civakê. Bi rastî jî yanî em bêjin her ne qedar çiqas ev rewş derketbe holê jî yanî ji bo 21 sala aslında em karin bêjin bela ku derbas bû yanî wek yekekî em nikarin yanî binirxînin wek em başiyekî piştî 21 sala em li bendê bûn ku ev desthilatdar gerçekten yanî hilweşe vê desthilatdariya qirêj yanî ez daîm dibêjim Çî qirêj in yanî ev ya ez bi zêde zêde li serê disekinim dubare dikim. Feqet yanî careka din em bêjin bi ser ketin awa bi dek û dolaban dîsa bi ser ketin. Feqet vê xeteriyê hebû zanî me civakê şiyar dikir yanî ji bo ku herin ser sandoqa ji bo sandoqa bigirin bi rastî jî yanî ev xeterî jî derkete holê yanî 5 sala dîsa em bêjin Van desthilatdara vê ewkê girt feqet wê 5 sala berdewam bike ev ya tiştekî muammayê ye. Belê her hema her Celal Celal her hema têkildarî wê yekê ji ez vê pirsê ji te bikim. Niha weke te jî anî ziman menî rewşeke zehmet em got bêjin qonaxeke zehmet li pêşiya vê desthilata rejîmê ye ku ev tifaqa cumhur ji gelek partiyên ku di nava xwe de bi nakok li aliyekê nîjadperestiyê li aliyekê Ên em bijîn mezhebî olî temaşe dike, li aliyekê polîtîkayên wan yên dijberê hevdu di mijara koçberan de ye, di mijara aboriya li welat de ye, di mijara desthilatdariyê de ye. Hema her têkildarî vê yekê gelo ev rejîm, ev tifaqa cumhur wê bikaribe di nava vê rewşa heyî de dûr û dirêj bimîne li ser desthilatdariyê? Yanî em ne li bendê ne, bi rastî dûr û dirêj nikare bisekine. Çunkî yanî zaten ew ke tarîbateke mezin di nava welat de kirine, tarîbata xwe girtine. Di vê tarîbatê de jî ji do ve hûn dibînin yanî li ser em bêjin civakê bandoreka çawa tê kirin û li ser aboriyê jî bandoreka xeter tê dîtin. Yanî çunkî hindî aborî em bêjin kesên derdorên ê ku em bêjin. Bi aborî ve girêdayî ne û naxwazin li Tirkiyeyê bêjin kar û îş bikin. Di ber vê awayî jî we dibînin yanî di yanî aboriya Tirkiyeyê îro du roj e özellikle di alî yanî dolar de, alî euro de, alî zêr de yanî pêlên mezin careka din rabûn ew kê. Dîsa em bêjin hê êvarê êvarek ser de neçû ji alî sote ev sotemeniyê de jî hûn zanin dîsa yanî bihabûn çêbûn. Yanî em bi rastî yanî di Tirkiye di rewşeke pir xirab de ye û em li bendê ne wê hê jî ber bi xirabiyê ve here. Hê jî mesela civak yanî nayê fêhmkirin. Hûn dizanin yanî îro erê çiqa bi ser ketibe jî ji her yanî gelên Tirkiyeyê, gelê Kurdistanê ji du heba yek yanî vê desthilatdariya qirêj nepejirandiye. Û deng nedaye wan. Ji ber vê esasî jî Yanî bi rastî jî ew ewka wan ê quweta wan ê ku vî îşî careka din bi ser bixin, em bêjin careka din pênc sala pêş ve bixin ya jî em bêjin Tirkiyeyekî ber bi ewkê ve aramiyê ve bikin, ew ewka wan tune ye. Yanî zaten li ser xeteriyê, li ser em bêjin tiştên xirab, li ser zimanê xirab, li ser zimanekî jeherbûnê em bêjin sîstema xwe ava bikin û dizanin îşte Reîsî Cumhur di hevpeyva ewka xwe yekemîn daxwaziya xwe yekemîn de jî Dîsa yanî tiştên xeter da civakê û tiştê ku civak pê gerçekten bitirse, bê xwe em bêjin yanî li qarşî wan dernê û dengê xwe neke, dîsa xeteriyê wisa gotin. Yanî em ne li bendê ne bi vî zimanî û bi van îcraeta tiştê ku dikin bi rastî jî yanî demeka nêz de careka din pêşiya me hilbijartinekê xuya dike wisa bînin. Celal di tora duyemîn ya hilbijartinê de jî me dît bajarên mezin yên li Tirkiyeyê ji Stenbol bigire, Enqere, Îzmîr, her wiha Antalya, em bêjin ji Adana, ji Amedê û gelek bajarên din yên mezin me dît ku rêjeya li dijî vê rejîmê, rêjeya ji ya em bêjin piştevaniya wê geleke zêdetir bû. Dema ku em salên derbasbûyî jî careke din di ber çavan re temaşe dikin û em dibînin li Tirkiyeyê her tim bajarên mezin polîtîkaya rêveberiya welat de destnîşan dike. Ê li van bajaran de jî helwesteke nerênî li dijî vê polîtîkaya rejîmê heye. Gelo ev yek wê çawa bibe? Niha bi rastî bajarê mezin deng nedane wan. Yanî cara din jî em bêjin hilbijartinê yê şaredariyê de jî deng nedan wan. Vê carê jî bi awakî em bêjin zêde heta dengê 53, 54 hinek deveran wek bajarên Amedê, wek bajarê Îzmîrê em bêjin seriya hefteyî de em bêjin deng hatin girtin. Ji ber wê esasî bi rastî aborî li virê dixebite, li van bajaran dixebite. Yanî bi hinekî jî bi rastî bi civakê leyîstin. Yanî li ser civakê em bêjin di mesela Kiliçdaroglu de jî em rêz Kiliçdaroglu de jî daha bêtir Kurdekî, Elewiyekî yanî di binî de aslında her çiqas yanî raste rast jî vêya kirin feqet di binî de jî li ser civaka em bêjin ku daha bêtir wisa zêde nezan zaten tiştê ku vana ku dikin li ser nezaniyê, li ser xizaniyê û em bêjin welat pêş ve dixin. Yanî em bêjin xeteriya welat îşte welat di binê xeteriyê de ye û em bêjin beqaya welat ji dest diçe. Bi vî awayî xwestin bandorekî bikin feqet bajarên mezin, bajarên metropol ê ku em bêjin daha zêde deng lê hene, daha bêtir em bêjin gel li wirê bi bandor e, daha bi rêxistin e, li wirê deng negirtin. Yanî dengekî ew zêde negirtin. Ha dengê ku girtine jî bi rastî em bêjin hê jî ev ya jî yanî xeteriyeke mezin e ê ku li Ewropayê piranî dimînin û em bêjin perê xwe bi euro bi dolar qazanc dikin li ser vê hilbijartinê jî bandoreka ew kirin. Dîsa hûn dizanin beriya çend sal e ev vê hikûmeta em bêjin vê desthilatdariya qirêj bi bihayê 250,000 dolarî em bêjin Ew kat Tirkiyeyê dida deverên din yanî. Belê. Evana jî mesela li ser civakê dîsa ew kirin. Bi dengê vana jî em dikarin bêjin yanî ew kek hate li ser kar. Careka din ev jî heye. Tabî yanî em meselê yanî vî awayî dixwazin binêrin feqet yanî xeteriyên ew kê me jî hene. Kêmasiyên me jî hene. Kêmasiyên em bêjin muxalefetê jî hebû. Muxalefet çi ye? Em bêjin stratejiyeka baş ya jî dengekî baş ya yanî dengê yanî esla muxalefet çi hinkî tirsiya hinek xwe jî tirsandin yanî ewan jî hinek zimanê em bêjin nîjadperestiyê hinek bi kar anîn hinek li ser civakê veya jî bandor kir. Mesela li Kurdistanê bi rastî jî li ti deverên Kurdistanê Erdogan bi ser neket. Li hemû deverên Kurdistanê mezin mezin hinda kir yanî gelê Kurdistanê gelê Kurd Kurdistaniyan. Em bêjin peyvira xwe baş bi cî anîn. Belê Celal. Tiştê ku hate ser milê wan. Celal ji xwe. Belkî hinek ciya de em bêjin wisa tek yanî hinkî deng ketin yanî em bêjin. Daha bêtir yanî çûna sindoqa yanî hinek kêmasî çêbû. Feqet yanî em vêya tenê nikarin viya jî girêdin. Celal her ji bo vê yekê ez dixwazim vê yekê jî ji te pirs bikim. Niha Te jî anî ziman ku li bajarê Kurdistanê helwesta li dijî vê rejîmê derket pêş. Ji xwe di dema hilbijartinê de jî gelek aliyan em bêjin li dengên Devayê digeriyan, li dengê Î Partiyê digeriyan ka ji bo Kiliçdaroglu çûne, ji bo Erdogan çûne, ji bo kê. Lê her kesê baş dît ku dengê welatiyên li Bakurê Kurdistanê hemû li dijî vê rejîmê çûne. Ango em bêjin hemû ji bo guhertina vê rejîmê hatine bikaranîn. Tu vê yekê çawa şîrove dikî? Rast e, yanî gelê Kurd gelekî bi rêxistin e, yanî di orta di Rojhilata Navîn de jî di hemû dinyayê de jî ez karim bêjim gelekî wek gelê Kurd bi rêxistin û li dû em bêjin rêxistina xwe li dû civaka xwe ti gelekî wiha tune yanî ev 40 sal e jî wiha ye yanî vê vê rewşê ji ber vî esasî yanî li Kurdistanê aslında Kiliçdaroglu dengê ku em bêjin yanî bi pêl olarak ez dibêjim dengê ku li Îzmîrê yanî li qela xwe nekir li kela xwe nekir Îro li Amedê girt, îro li Colemêrgê girt. Yanî bi vî awayî gelê Kurd aslında peyvira xwe baş anî em bêjin bi cî. Feqet ew zimanê nîjadperestî ê ku wan di nava hev de ew kir û piranî jî hedefa wan yanî gelê Kurd bû, ew ya li ser em bêjin civaka wan hinekî tesîr kir, hinek bandor kir. Yanî çiqas dibe bira bibe bi rastî jî yanî di vî 40 salên dawî de jî yanî ev pêlên nîjadperestiyê Em dibînin hê jî yanî kêm nebûne yanî zêde dixebitin. Asta armanca me ku civak careka din li hev were, civak careka din têkeve nava aramiyekî, aramiyekî bibîne en azinda li vê axê. Feqet hinek jî min got yan muxalefetê jî bi destê xwe vê ewkê yanî hinkî da wan yanî ew di nava xwe de zêde qels man. Cara din jî min got yanî bi rastî eger li tiştekî bikerin bira li nava xwe bikerin yanî gelê Kurd peyvira xwe bi cih anî ê ku Ji masê rabûn. Careka din hatin masê ê ku Kiliçdaroglu qebûl nekirin û em bêjin wisa yanî wî dengî bela kirin ewana çûn cara yekemîn ê ku Erdogan pîroz jî kirin ew bûn. Belê. Yanî ji ber wî esasî gelê Kurd peyvira xwe bi cih aniye. Rast e kêmasiyê me derketine holê belkî hinkî stratejiyên daha cuda me karibû bikira. Em bi vêya hûn zanin îro mesela rêxistinên me jî dîsa daxuyanî dan Çapemeniyê evana me vê demê li serê bisekinin yanî qelsiyê me çi ne, me di kur de em bêjin tiştên em bêjin ku gel nexweza nexwest nepejirand me di kur de kir em ê bi ser vana raste rast bi civînan bisekinin em ê vêya jî bawerkî telafî bikin. Mixabin yanî ev ya tiştê ku me dixwest yanî ne ev bû feqet ev ya derkete holê em ê jî li ser xwe bisekinin yanî bi rastî ê ku yanî rast e me peyvira xwe bi cî aniye Ama hinek hinek tişta ne em bêjin hinek tiştê ku ez zana naxwazim li virê zêde bêjim. Me jî yanî em bêjin hinek kêmasî kiriye em ê rexnedariya xwe jî bidin gelê xwe. Belê ji xwe her serê kûr û bisekinin yanî serkeftinên pêşerojê hûn zanin işte ne me şû de Belê hilbijartinên şaredariyê jî hene. Belê belê Celal beriya ku em derbasî Celal beriya ku em derbasî wê hilbijartina şaredariyê û girîngiya wê bibin Du pirsên din yên ku ez dixwazim ji te bikim lê destpêkê ez bîranînekê jî bînim. Niha yek ji çapemeniya herî bi navûdeng ya ku li Brîtanyayê ew ji rojnameya The Telegraph ku bi manşetekê îro wisa parve kiribû ku digot ya rast mayîna Erdogan ya li ser desthilatdariyê bû sedema ku Ewropa careke din henaseyekê bigire ji ber ku polîtîkayên Heyîn rejîma desthilatdar ne maqûl e ku Tirkiye beşdarî Yekîtiya Ewropayê bibe. Ji ber vê yekê Erdogan jî naxwaze Tirkiye beşdar bibe ji ber ku demokrasiyeke ji bo Erdogan ne girîng e, girîng desthilatdariya wî yekî ye. Tu vê yekê çawa şîrove dikî? Li aliyeke din dema ku em temaşe dikîn zîhniyeteke zêde ya ji bo zext li ser bi taybet jinan were kirin li pêşiya Xelkê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ye ji Tifaqa Cumhur ev yek xuya dike. Gelo Tirkiye wê ber bi welatekî mîna Efxanistanê û desthilatdariyeke weke Talîbanê ve biçe? Rast e. Asla min çend roj berê di malpera xwe de jî daxuyaniyeke eyn vê vî şeklî dabû. Belê. Yanî Tirkiye ber bi Efxanistanê ve diçe û rejîm jî ber bi sîstema Talîbanê ve diçe. Yanî civaka Ewropa tabî kî vî şeklî yanî kes naxwaze Tirkiyeyeka wa em bêjin bike em bêjin têxe nava Ewropayê û Erdogan jî berî tu carî ne li Ewropayê bûye. Yanî Erdogan heqeten jî. Yanî zîhniyeta wan ez dikarim baş bêjim tiştê derketina holê ew tifaqê kirine yanî zîhniyet zîhniyeta DAIŞ'ê ye a El Qaîdeyê ye. Yanî bi vê zîhniyetê dixwazin li ser civakê ew bikin wê vê zîhniyetê tabî kî gel gelê Ewropayê vê zîhniyet ew kê qebûl nake yanî sûrekî em bêjin ji bo Ewropayê jî vana tehdît in feqet yanî tiştê ku vana dikin hêdî hêdî rêxistina bi vî awayî dikin. Birêne ez ji Amedê me ji Farqînê me. Ev rêxistina ku îro pê re hevkarî kirine yanî Hüdapar li cihekî wek Farqînê yanî 800 heb însanên rewşenbir, însanên ku yanî em bêjin bi her awayî sereke bûn di salên notî de qetil kir. Yanî berê wan careka din ji bo gelê Kurd di xeteriyeka wiha ye, ji bo jinê dîsa wisa. Yanî hê jî dixwazin bi em bêjin zîhniyeta Zîhniyeta em bêjin dema navîn yanî a orta çaxê ku jina careka din têxin binê bandorekî û em bêjin qe nehêlin derên derva, nehêlin têkevin nava civakê, nehêlin alî aborî be, alî em bêjin civakî de û yanî alî her awayî de jî hûn belkî wan jî dirênin ev e yanî li ser jinê heqeten jî ser jinê jî em bêjin xeteriya herî mezin yanî her du Alî jî di vê zîhniyetê de ne yanî ji xwe em bêjin civaka di civakê de jinê qebûl nakin yanî. Dewka wan de jî derketiye û li di hemû parlamentoyê de em bêjin wek ku ku partiya çepên em bêjin kesk jin xistiye meclîsê di hemû parlamentoyê de ewqas jin tune. Belê. Ji ber vê esasî bi rastî jî pêşeroj yanî hinek ji bo civakê xeterî ye feqet civak do çawa ber xwe dabe. Îro jî wê bi tundî careka din ber xwe bide li dijî vê rejîmê bi her awayî. Yanî em nayênin yanî Tirkiye bibe wek Afganistanê ya jî wek ewkê din her meqa çiqa berê wan li vî be jî, çiqas daxwazê wan ev be jî, çiqas armancê wan ev be jî, çiqas bixwazin vî awayî pêş ve bixin jî tiştek wan ne mimkun e. Yanî em kes ji vê civakê qebûl nakin. Bi got yanî îro di Tirkiyeyê de, di Kurdistanê de, di Kurdistanê de zaten 70% em bêjin deng nedana wan û Tirkiyeyê de jî 50% yanî ji du kesa yek deng nedaye wan û vê ewkê jî qebûl nakin. Kes Belê. viya nayê qebûl kirin. Celal dema me jî êdî ber bi dawiyê ve diçe. Em hema pirsa dawiyê jî bira têkildarî girîngiya hilbijartinên xwecî ku wek ku te jî anî ziman piştî neh meh din wê di meha dawiya Adarê yan gostûhiyekî Adarê de li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê hilbijartinên yên şaredariyê pêk werin. Hilbijartinên şaredariyê em kêmekê qala girîngiya wê bikin ger ji ber ku dema me jî ber bi dawiyê ve diçe. Di nava deqeyek du deqeyan de tu bikarî bi hinekê girîngiya hilbijartina şaredariyê û her wiha vê carê stratejiya ku were şopandin divê çawa be tu bi bînerên me re parve bikî. Rast e, got ya yanî berî her tiştî gere berê me li gel be. Yanî gel çi bêje em mecbûr in gel li gel godar bikin. Yanî em bêjin çi rêxistinê ku li gel ji gel dûr bibin û em bêjin li gel godar nekin bi rastî jî serkeftinê wan ne mimkun e. Yanî em mecbûr in li gelê xwe ew bikin. Pêşerojê em gava bi gelê xwe re em bêjin danûstendina bikin û em bi vê bi vê hêstê em herin hilbijartinên em bêjin şaredariyê Careka din ti kes dixwazî bira yanî 80 hev Erdogan hebin nikarin şaredariya careka din qayim bavên ser ya jî nikarin ji vî gelê bistînin. Berî her tiştî berjewendiyên gel, berî her tiştî em bêjin daxwazên gel gava werin cî û em bêjin yanî kesên ku bedel dane, kesê xwîn dane, kesê xwîdan dane li ser vana piranî em mecbûr in li ser vê bisekinin vî gelî em bêjin gelê xwe ku em bêjin nek pêş hero yanî vê demê de hinek şikestin jê çêbûne bi rastî em karin vêya telafî bikin di vê vî nemeyî de em gava bi gel re girêdanê xwe danûstendina xwe xurt bikin bi rastî ti hêz ti derdor em bêjin ti rêxistin ya jî ti em bêjin desthilatdar nikarin careka din li ser me em bêjin qayûma bavêjin û nikarin şaredariyê me ji destê me bistînin. Şaredarî ji bo me giring in. Vê demê gere em wisa bikin ku yanî ti ewka wan nebîne yanî em bêjin bingeheka wan î ku ti deverên em bêjin welat Kurdistanê şaredariyekî jî dest bixin gere em nehêlin yanî stratejiyeka wisa rast Stratejiyeka bi gel re û em bêjin yanî raste rast di di binê bandora gel û di binê em bêjin danûstandina gel û daha bêtir bi dengê gel em ancax wisa karin bi ser kevin û em vêya bêjin yanî ku vêya bê kirin jî wê bê kirin jî bi rastî serketin bi serketineka mezin piştî ne me yê din em ê bi alî şaredariyê de bi ser bixin em vêya bawer in. Belê, Celal Alphan ji rêveberên DBP'ê bajarê Amedê mêvanê me yê îro yê bernameya. Hilbijartin 2023 bû. Ji bo beşdarbûna me em careke din gelek gelek spasiya we dikin. Spas ji bo me jî dem baş. Silav û rêz. Belê bînerên hêja bi vî awayî em hem digihêjin dawiya xeleka xwe îro û hem jî digihêjin dawiya bernameya hilbijartin 2023 û dibêjin sibe careke din bi 20 deqe nûçeyên cîhanê em ê werin pêşiya we û hewl bidin bûyer û geşadinên serekiyên li seranserê cîhanê bi we bînerên hêja re parve bikin bi vî awayî em dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.